Hewlêr sala 2021 an bi lehiya baranê û mirina dehan kesan û rojên reş xwatir jê dixwaze û bi darên sersalê û ala Kurdistanê, Kela Hewlêrê pêşwaziyê û amadekariyê ji sala 2022 an re dike. Zêneb jineke bajara Efrîna Rojavayê Kurdistanê behsa rojên reş yên ku di ser bajarê Efrînê û xelkê Efrînê re derbas dibe dike û sersala nû li tevayê xelkê Rojavayê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê pîroz dike. Navê min Zêneb e, ez ji Efrînê me. Ez dixwazim îşallah sersalê ecer li me xêrli were ser miletî me tevayî. Lenî salê çûyî derbas bî pir salê kireet bî û bi eziyet bû. Miletê me pir êşî. Îşallah salê tê em Efrîn emn û eman vegere jê re û em gî vegerin bajarê xwe welatê xwe û Kurdistan jî wek bajarik yanî wek dêkik mabû em giya me giya parizand emn û eman li vi derê heye xelkê vir pir baş ne pir rehm û însaniyê cem gindiya heye sersalê we hemû pêrûz bê. Penaberekî xelkê bajarê Amûdê yê Rojavayê Kurdistanê behsa êş û azarên sala borî li ser xelkê Herêma Kurdistanê û penaberên Rojavayê Kurdistanê ji ARKê re kir. Em bi hêvî ne ev sala vê gelek xweş be û alem tê de rewşa wan baştir be li sala çûyî. Sala çûyî jî gelek miletê vê de Kurdê Hewlêrê gelek zerermend bûn û eziyet giya wan bi rastî bi ew barana talî xelkê vê de gelek tade li wan hat. Em bi hêvî ne ji Xwedayê xwe ew sala bê xweştir bi ji îsal û gelekî em dixwazin sala bê welatê me jî xweş bibe em vegerin nav xelkê xwe û nav miletê xwe li Rojava. Bi rastî dilê me pê xweş e înşeallah wê salek xêrê bi û xweşiyê bi li ser miletê me bi kamil. Ne li ser me bi tenê li ser xelkê Rojava bi am û li ser alemê gişî hêvî ne wela Hewlêrê jî xweştir bibe û aramî be û xweşî be û alem bigên her yek bigê mexsed û miradê xwe li vî welat. Sersala we hemiya pîroz be. Penaberekî Rojavayê Kurdistanê got, Em bi hêvî ne aramî û seqemgirî li deverê dirist bibe û di sala 2022 an de hemî kes vegerine ser xaka welatê xwe. Bi xwe salê 2021 li ser me pir tişkî êşik û çek û zor me dît yanî. Me dixwest eno miletî Kurdê Efrînê hemî çi kile Kurdê Efrînê hebê. Ez dixwazim miletî Efrînê gî rojê salê 2022 em gî biftinin siwê Efrînê xwe li aramî çê bibê tişkî xweş çê bibê. Lana salê 2021 meselen çûye tişkî ne baş hat ser miletî me. Pir êşek dîn, pir zor dîn. Tişkî em pê dihesînin miletî rast em ne li bi derê ne bes dilî me li gel gendiya bû. Li wi derê bû. Hetanî meselen nuxna em nikarin meselen em difikirin em dixwazin tişkî eman çê bibe û tişkî xweş çê bibe. Em gî biftirin malê xwe baş bibe û der bibe û hane yani. Û serserê we giya pêroz be.